Pêwîstiya xelkê me li Rojavayê Kurdistanê bi baranê hebû. Ev demek bû li ber Xwedê digeriyan ji bo ku baran bibare. Doh li Kobanê baraneke gelekî gelekî zêde bariya. Di encamê de hinek gund li hinek gundan lehî rabû. Temaşevanên Rûdawê dîmenên baranê û rabûna lehiyê taybet ji me re girtine, şandine, destê we sax be. Li gundê Pêndir, ev dîmenên gundê Pêndir in, li ser riya Çemê Furat lehî rabû, gelek dever dane ber xwe. Her wiha li gundê Taşlûgê jî herî kêm 25 welatî ji ber lehiyê asê man. Tîmên Şaredariya bajarê Kobanê û tîmên Heyva Sor a Kurd berê xwe dane gund û welatiyên ku li ser banên xaniyên xwe asê mabûn, daneketibûn jêr ji bo ku ber bi ber lehiyê nekevin. Ew kes rizgar kirin. Lê ji ber wan lehiyan ziyaneke zêde ya darayî gihîşte gundê Taşlûgê. Ev dîmenên gundê Pêndir in li Kobanê. Ji me re ji wî gundî hatine şandin. Hûn dibînin lehiyeke gelekî zêde li wir rabûye. Ba jî pir xurt e li gundewarê Kobanê. Ji Kobanê Azad Kobanê rojnamevanê Kurd li gel min e. Azad xêr hatî. Min temaşe kir. Dem baş dem baş Dilbixwîn ji te re û ji guhdarên te Roda û her derê re. Serçavê min. De Azad ka ji me re behs bike baran li ku derê bariya, zirar hebû, lehî rabû li hinek cihan, rewş çi ye? Wek em dibêjin bi zimanê kobankî diho diho xezebek ser Kobanî de hat. Xezeba baranê bûye. Kobanî her roj destê xwe li ber Xwedê vedigirtin, digot ya Rabbî tu baranekê ji me re bibarînî ku mûsimê me bibin. Diho ji ji sibê de piştî sibê de dest bi baraneke eşk bû heta destê sibê diho destê sibê roja dînê hebû. Hemû gundên Kobanî ketin bin lehiyê baranê. Zirarên madî gelekî çêbûn. Tiştê tewrî girîng e ku merî bêje ku li Kobanî ew meşrûa meşrûa hane ku ji bo lehiye çê nekirana dihonî Kobanî tev de çûbû. Bêhtir li ku derê bariya li gundên Kobanê yan jî li Kobanê yan jî li Kobanê bi xwe? Dilbixwîn Dilbixwîn ba lehî û baran li her derê hebû ama gundên bilind ne wekî gundên nizim bûn. Gundên nizim zêde hisa xwe ji zirarê bîtir birin. Gelek xanî herî şehetîn em bêjin hinek zarok kê bifetsiyana em bêjin bi avê re çûn milet ew înqaz kirin. Hinek zirarê madî gelekî bûn lê zirarê beşerî tune bû. Ew baş bû ku zirarê canî tune bûn ew ew baş bû ji ber ku her demê dema ku lehî radibe zarok ber avê dikevin dixeniqin wan dadibin baş bû ku pir zirar dî li gundê Taşlûgê bû gundê Cêlikê bû gundê Rojavayê Kobanî bûn. Lê milet dibêje dibê di sala 1988an de heta roja hîro me ti barana weke îsal nedît. Wa gelekî zêde bûye. Ev baran ji bo çandiniyê çawa ye Azad? Ev barana ez dibêjim wê gelkî wekî em bêjin zirarê xwe ku çawa hene wê nehfê xwe jî hebne. Ji ber ku mûsimên xelkê colik, nîsk mihtacî avê bûn û gelekî va em bêjin va barana wexta xwe re hat. Gelekî spas rojnamevanê Kurd Azad Kobanê li gel min bûyî mala te ava ku tu ji wê derê bûyî her hebî.